Navê vê konferansê rastî di serî de ji bo vê konferansê em bi heyecan dibêjin yanî jinên Kurd li vê qadê vê salonê kom bûne. Rûpelek nû di dîroka jina Kurd de dinivîsîne li Rojavayê Kurdistan. Gaveke girîng e. Bi taybet di vê serdema tarîxî de, di vê dema pir hesas û nazik de ku çarenûsa gelan tê diyarkirin, ew jî çarenûsa gelê Kurd tê de tê diyarkirin, di viya de jin roleke pêşeng dilîze. Pir girîng e ku ev konferans li vê derê tê lidarxistin ji bo ku him em rola xwe binirxînin, Hem jî em karibin pêşiya xwe bibînin wek gelê Kurd, wek jinên Kurd, em rola xwe diyar bikin di vê pêvajoya ku çarenûsa gelê Kurd tê de tê diyarkirin. Hevalên hêja ez wisa dikarim bêjim yanî di vê pêvajoya ku Sûrî derbasî merheleke nû dibe, merheleke avabûnê ye. Piştî rûxandina rejîma Be'es, avabûn dest pê dibe lê avabûneke kulek e. Yanî ne avabûna ku gelê Sûrî jê hêvî dikin. Bi taybet yanî civaka Sûrî civakeke pirrengî ye. Ereb in, Suryan in, Kurd in, Êzîdî in, Elewî in, Sunnî in, rengareng Dirûz in, Ermenî in. Çerkez in, rengareng çand di nava civaka Sûrî de heye. Lê rêvebiriya heyî li Şamê ne rêvebiriyeke temsîla giştî civaka Sûrî dike, ev rêvebiriyeke demkî ye. Hewldan wisa diyar dibe ku Yanî vê tekrengî heta demekî jî dikare dixwaze bimeşe. Ger ku di Sûrî de, di civaka Sûrî de reaksiyonên di cî de bi taybet jin di viya de helwesta rast, reaksiyona rast diyar neke, ev Sûrî bi tek rengî wê biçe û pêşerojê xeteriyên mezin derdikevin ortê. Ji bo wê jî heya niha me dîtiye ku alîkî deng heye bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî jinên Kurd dengvedanek yan jî reaksiyona xwe li beramber gavên li aliyê Şamê tê avêtin bi taybet li mijarên girêdayî jin de hişyarbûn diyar dibe. Lê çapên ê Sûrî yê din Belkî li dev hinek bajaran hîn jî ew reaksiyona ku tê xwestin nîne xwestin. Destûrek tê nivîsandin yan jî berî wextekî destûrek hat diyarkirin, ew jî destûreke demkî ye, dibêjin heya pênc sala ye. Lê heya pênc sal eger bi vî destûrî meş li Sûrî çêbibe, civakek yan jî sîstemek tekrengî bi rengê îslamî, Ê ku îro Sûrî bi rê ve dibin, wê civakeke vê şêwazê jî were rêxistin. Ji wê xeterî pir mezin in bi taybet li pêşiya jin gelek xeterî hene. Di vê nuqteyê de min xwest em hişyarî bikin ku jina Kurd li Bakur Rojhilatê Sûrî pêwîst e ku vê hişyarbûna xwe bide hemû jinên Sûrî giştî. Di nava çalakbûnê de bê, di nava rêxistinbûyînê de bê ku em karibin rolekî girîng di nivîsandina destûra Sûrî de rol bilîzin ku pêşeroja Sûrî bi şêwazekî rast were diyarkirin. Ji bo vê jî em wisa dikarin bêjin, yanî alîkî de him sîstema lîberal mafê jinê bin tê dike him jî bi aliyekî din wek aliyê lîderiya adil Sîstema îslamî ya radîkal ew ya jî êrişên pir dijwar didin ser jinan. Rewşê ku jinên êzîdî tê re derbas bûn, ji rewşê ku jinên elewî tê re derbas bûn. Her wiha jinên sunnî li gelek devera di rewşên gelek xirab re derbas bûn li ser destê balkona. Ji bo wê jî tê xwestin ku îro roj di vê gava dîrokî de Em wek jin her daîm xwedî xwedî helwestê rast bin. Em karibin bi hemî jinan re di nava Tirkiyeyê de bin. Û her wiha ji bo cebha Kurd ez wisa bêjim, yanî di ensiyet yanî demên dirêj de Kurd di bin siyasetên qirkirinê de jiyan kirin. Her çiqasa li hinek beşê Kurdistanê Bi xwedî serwerî bin jî, lê car din rû bi rûyî êrîşên neyaran hatine, mîna Başûrê Kurdistan. Li ser destê dewleta Tirkî herdem rû bi rûyê êrîşa hatiye ku bi qasî Başûrê Kurdistan xwedî serwerî ye. Lê ev serweriya wê her daîm ji aliyê hêzên dagirker de ketiye xeterê her dem rû bi rûyê êrîşa hatiye. Her wiha beşê Kurdistanê din jî li Rojhilat ji aliyê sîstema destlatdar ya Îranê ve her tim rû bi rûyê îdam, qirkirin li wê derê çêbûne. Li Bakurê Kurdistan her daîm him qirkirin, him girtin, him siyasî bêmafkirin, hemî aliyan de bi rû bi rûyê siyaseta helandin û qirkirinê hatiye. Li Sûrî carekî din li Rojavayê Kurdistan bi salan siyasetên helandinê Kurd tê re derbas bûne. Îro roj derfet çêbûye ku li çar perçê Kurdistanê Kurd bi rastî bikaribin eniyeke wekhev, yekdest li beramber hemû vê siyasetên dagirker helwesta xwe diyar bikin. Ji bo vê jî yekbûna Kurd, îtîfaqa Kurd pir pir girîng e. Îro roj di Rojavayê Kurdistanê de pêvajoyek birêve diçe. Ev pêvajo esas heta astekê hatiye û em bi hêvî ne ku di demek nêz de mîna vê konfransek bê lidarxistin, di vê konfransê de ew xalên ku Kurdan li ser li hevdu kirine ji bo ku di destûra Sûrî de werin bicîkirin wan xalê girêdayî mafê jin, mafê Kurdan. Mîna vê konfransek jî li bê lidarxistin wan xala li vê derê bi giştî bêne erêkirin û bibe malê giştî civaka Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Pêkhateyên din jî bi rastî her car vê dibêjin, dibêjin Kurd gava ku yek bin em jî jiyana me jî misoger e. Tê mana ku yanî yekbûna Kurda bi rastî ji bo Sûriyê giştî girîng e. Ji bo îtîfaqa Sûrî, ji bo yekbûna Sûrî, ji bo demokratîkbûna Sûrî, ji bo Sûriyeke nenavendî îtîfaqa Kurd gelek girîng e. Ji bo vê em wisa bi çavê biçûk li van nîqaşa nemeyzînin. Em bi çavê çûk, gavên biçûk wexta ku di nava Kurdan de tên avêtin em biçûk lê nemeyzînin. Em her daîm mezin bikin, rol bidinê û li gor wê jî em karibin di dîrokê de bidin nivîsandin ku em bêjin carekî dî Kurd di nivîsandina dîroka Sûrî de xwe bêkin. Dervî wê pêvajoyek li Tirkiyê dest pê dibe. Ensiyetîfek Rêber Ocalan dest pê kir. Bi rastî ew ensiyetîf a ku şerê çekdarî bi dawî dike, guhertin di nava partiya xwe de çêdike, ew heya di cebheyê Kurd, di çapê Kurda bi giştî de guhertinek didê çêkirin û her wiha di siyasetê dewletên dagirker de jî mecbûr dike siyaset guhertin bidê çêkirin. Ji ber ku dewletên dagirker her daîm tekoşîna Kurda bi navê teror nav lê kir. Îro wexta ku gavên aşitî vê şêwazî tê avêtin esas ji van dewleta re dibêjin fermo ev dosya Kurd, mafê Kurd li pêşberî we yê li ser maseyê fermo çareser bike di çerçeva siyasî de, di çerçeva tekoşîneke siyasî de. Avaya bandora xwe li ser me wek Kurdên Rojava bi şeklek erênî kir, li Başûrê Kurdistanê bandora xwe bi şeklekî erênî kir, li Rojhilat jî û li Bakurê Kurdistanê jî. Ji bo vê xwedîderketina vê pêvajoyê, destekkirin, pêşxistin gelek girîng e û evaya di cebheyê Kurd de wê dest pê bibe. Ji bo vê yanî ev gavê ku li vê derê tê avêtin em di wê baweriyê de ne ku yek li ser cebheyê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bandora xwe gelek zêde ye û li cebheyên Kurdistanê yê din jî bandora vê konferansê gelek girîng e ku em wisa girîng dibînin li beşê Kurdistanê din jî eynen di şopa vê konferansê de meş çêbibe, konferans bêne lidarxistin. Li ser vî esasî Em wisa dibêjin, siyaseta ku li Şam bê meşandinê ne îslamî radîkal be, ne jî bi rengê yanî olî be, Sûriyeke pirrengî be, temsîla jinan bi têrker tê de hebe, îrada jinan tê de hebe, di hemû navendên biryarê de jin hebe, ev konfrans xwe bigihîne biryarbûneke wisa, dema ku Kurd, jinên Kurd bi hevdu re di nava îtîfaqê de bin, em ê karibin damxa xwe, îmza xwe yan jî li ser dîroka nivîsandina nû a dîroka Sûrî de jî wê em ê gelek bi bandor bimînin da ku em karibin bi rastî aramiyê di Rojhilata Navîn giştî de bandora xwe bike ji ber ku îro. Wexta ku Sûrî bi şêwazekî tê rêxistinkirin, ev ya bandora xwe Lubnan dike, bandora xwe li Urdun dike, her wiha welatên Rojhilata Navîn dike. Ji bo ya gelek girîng e ku rastî Sûrî bibe Sûriyeke nenavendî, bibe demokratîk, bibe jin tê de xwedî îrade be, xwedî nasname be û Kurd tê de xwedî nasname be. Li ser vê esasî em bi bawer in ku ev konferans wê ne tenê ne ê yekî be ne jî ê dawî be, wê konferansê bi vê şêwazî gelek bên darxistin û demê pêş de jî daha bi rengekî zengîn werin darxistin.